Temaşan û bînerên me niha di van kêliyan de em li gundê Siwîdiya Koşeratanê ku dikeve başûrê bajarê Dêrikê de. Niha em dikarin bêjin em li eniya pêş in xeta parastinê ya ku xelkên gundê Siwîdiya Koşerata tevlî seferberiya giştî bîne û şeref û rometa xwe divên dema dîrokî de diparêzin. Heger hevkara me Aryan dîmena bide rastî jî ev dîmen xortê gund in tevlî seferberiya giştî bîne satirê xwe ava kirine. Rastî jî yanî hazirtî her êrîşekî ji aliyê çeteyên hikûmeta veguhêz ve ku ser we de bê her hazirtî xwe dewam dikin. Ha rastî jî em rasterast bi we re ne ji aliyê gundê Sewîdiya Koçeratan ve. Heger hevkar me arên dîmena bide yanî ev stasyona gundê Sewîdiya Koçeratan e, stasyona kehrebê, stasyona neftê, stasyona gazê ye. Li aliyê din jî rastî jî stasyona tiflê heye. Ew jî heman stasyon e ku neft û petrol û benzînê çêdike. Na rastî jî em li eniyê pêş in. Li vî alî me rastî jî Tilkoçer dikeve û gundên em bêjin wek Siwîdiya Ereba heye em bêjin Yûsivî heye Mes'eda heye rastî jî ev hemû dikeve em dikarin bêjin ketiye di bin kontrola hêzên Sanadîd û em bêjin çeteyên hikûmeta veguhêz de ne. Niha em li gundê Siwîdiya Koçerata ne li herêma Koçerata jî seferberiya giştî hatiye ragihandin her kes tevlî seferberî bûye û gund û bajarê xwe gund û taxê xwe şeref û namîsa xwe divê dema dîrokî de diparêzin. Heger hevkara me arêne dîmena bide ev dîmen rasterast ji eniyê pêş yê gundê Siwîdiya Koçeratan e.